Minerin ka dawî postên hejmarên her yek ji serokkomarê Îranê İbrahim Reîsî, zîrê derve Îranê Hisên Emîr Abdulahiyan er wiha dawî posta rêberê Îranê Elî Xamenei li ser torên civakî bi çawayî bûne. Saet 7:46 deqeyên serê sibaha îro piştî 14 saetan ji lêgerîn û dîtina paşmayên helîkopterê hejmara Reîsî li tora Eksê postek weşandiye be zimanê erebî nivîsandiye Selamun ala İbrahim. Er wiha yani necz-i muhsinîn û bi vî awayî weke de posta fermî ya hesaba İbrahim Reîsî de hatiye belavkirin. Hejmara Wezîrê Derve Îranê Hisên Emîr Abdulahiyan de tora civakê Eks de çi postek li van nêzîkan nehatiye weşandin. Dawî post 16 vê mehê bûye. Ku de pêşangeheke pirtûkan del Tehronê beşdarî têda kiriye lê İbrahim Reîsî de sefhaya xwe ya bi zimanê erebî da nivîsiye Selamun ala İbrahim kezalike necz-i muhsinîn innehu min ibadîna lmu'minîn. Eva dawî posta lê Hisên Emîr Abdulahiyan dawî post 16 mehê bûye. İbrahim Reîsî serokkomarê Îranê ku îro tevî Wezîrê Derve û hejmareke berpirsendinên wî welatî de bûyera ketina helîkopterê de jiyana xwe ji dest dan. Em behsa jiyana wî bikin İbrahim Reîsî sala 1960 li bajarê Meşhed cidayî bûye. Sala 1982-yan bûye dozgerê giştiyê Kara Cû Hemedanê. Sala 1989-an bûye û dema 5 salan dozgerê Tehranê bûye yê giştî. Her wiha sala 1994 bû dema 10 salan serokê rexistiya pişkinîna giştiya Îranê bûye. Sala 2004 ve bû dema 10 salan cêgirê yekemîye serokê desthilata dadweriya Îranê bû. Ji sala 2006 ve endamê civata şehrezayên rêbertiya Îranê bû. Salên navbera 2004 bû 15 dozgerê giştiyê Îranê bûye. 2015 bi biryara rêberê bilindê Komara Îslamî ya Îranê Elî Xamenei weke serpereştiyarê Mezargeha İmam Reza hate destnîşankirin. Sala 2018 bi biryara Elî Xamenei bûye serokê desthilata dadweriya Îranê. Sala 2021 jî weke 13-emîn serokkomarê Îranê hatibû hilbijartin. Îro 19 meha Gulanê di bûyera ketina helîkopterê de li Tewrizê jiyana xwe ji dest da. Wezîrê Derve Komara Îslamî ya Îranê Hisên Emîr Abdulahiyan jî ku li gel Reîsî de heman helîkopterê de bû sala 1964 li bajarê Demxanê parêzgeha Simnanê ji dayî bûye li Îranê. Sala 2010 li Zanîngeha Tehranê doktora peywendî navdewletî xwendiye. 1997 heta 2000 alîkarê balûzê Îranê Bexdayê bû. Sala 2002 Wezareta Derve Cêgirê îdareya yekem ya siyasî ya Kendava Faris bû. Salên 2002 heta 2005 Cêgirê alîkarê taybetê Wezareta Derve bû karûbarên Iraqê. Sala 2006 heta 2009 balûzê Îranê bû li Behreynê. Sala 2009 heta 2015 li Wezareta Derve ya Îranê çend postên din wergirtibûn. Sala 2015 heta 2020 alîkarê taybetê serokê parlamentoya Îranê bûye. Sala 2021 ve wezîrê derve Komara Îslamî ya Îranê bû ew jî îro 19 Gulanî di bûyera ketina helîkopterê li Tewrizê jiyana xwe ji dest da.